Digel nêzîkbûna cejna qurbanê, welatî amadekariyan dikin ji bo encamdana qurbaniyan. Demekê de ku nexweşiya taxînberbûnê di nav hindek ji ajalan de berbelav bûye. Em bizanîn rêveberiya veterineri li parêzgeha Duhokê çi rênmayek derxistîne. Digel de jî mamostayên ayînî çi şîret ji misilmanan hene li demê encamdana qurbanî. Welatî jî çi boçûnek li dûr vî babetî hene. Kemîn rênmayê ew ku tu pazê xwe an qurbaniyê xwe li ser berxaneyê ser jêkeyî jêr çavdêriya wekî dibêjin pizîşkê veterinerî şarezayên veterinerî amade bibin baştir ew ev qurbaniya goştdergehê ciyê taybetmend bête ser jêkirin da xwe parêzî û xelkê xwe jî parêzî vê êşê çimkî wekî me diyar kiriye ev êşe êşeka metirsîdar e û zî belav bît û rêka belavbûnê rêka kirniya û Berhemê goş berhemê ajelê tûjbûyî bigire ji goştî û şîrî û heta dîmayîkê. Rastî ev êşe êşeke wisa ye hîç wekî dibêjin nîşanên nexweşiyê li pazî li ajelê diyar nabî berhem dibêjin ev êşeke metirsîdar e. Çimkî tu nizanî ew ajelê tu ser jê dikeyî ka ev êşe lê ne. Teniya em bêjin ew ajalê kirnî pe çimkî kirnî jêderê serekiyê vê êşê. Her pazek her ajelekê kirnî pê lazim tu xwe dîrî bixî. Lijneyê derkeftî niha tev pişt navbeyna me û saxlemiya giştî rênmayî wekî dibêjin amojgarî dayne bigireş wekî dibêjin cihê ser serbirxane û cihê goştfiroşa û heta wekî dibêjin meydanka pazê ev hemî amojgarî û rênmayiyên taze û tund dane neber wa. Lê xelkê me wekî dibêjin Yê hey pêgirî pê dike û yê hey jî dîr e ji vê pîgerê û her agehê ji vê amojgariya û rênmaya nîye. Nisbet bi qurbanî jî û bi heywanetê di jî hemiye ev e. Îslametî dînekê bi nîzamî ye, dînekê adil e ev e. Nîzam hebîtin. Di vî zarfî de, di van zirûfa de ku hudûd di vegirîne, vekirîne bi wasiteyê van wesaîlê di neqlê ne wekî berê ye. Ya baş ew e, wacib e, wacibê hikmetê ye kullî ciheke li van gunda, li van li bajêra van ew e cih bêne destnîşankirin. Ev heywan e, doxtorekî jî hikmet danî tewêrê teklîf ket van heywana fehs ket ev e wacibê hikmetê ye. Wacibê miletî ye jî heywanê di xwe benewêrê. Doxtor bibînî şnîka heywanê xwe ser jê ken. Eva wacib e madem nesaxî heye. Xwe nesaxî nebît jî ya dirist eva heywan bête fehskirin dîtin rexê yê doxtorekî be. Te wacibê milet ye van tişta tetbîq ket. Hikmet lazim e doxtora danîtin xwe heta gunda jî herêkê doxtorek hebî mutexessis bizanît fehsa heywanî biket. Wekî dî milet jî wacibê milet ye bi rêka ya doxtorî ve heywanê xwe ser jî. Ya baş ew e mûvdî rênemayiyê di hikûmeta xwe biçitê. Meselê saxlemiyê, meselê êşa yanî tiştekî wisa bîtin mirov xêrekê biketin cihê hindik û vêca êşekê berde te nav miletê xwe ew e tiştekî xirab e. Mirov êka we biketin cihê dîtir heywanê xwe vekujîtin, mal nevekujîtin. Ew ê xwînê ewan paşmaya neyêqîte ber dere û nav kolana û bajêrê de yan komelgehê de. Cihê dîtir vekujîtin û paşmayê wan jî nehêlite ve mal de li dewrûbera îzaca mirov ken nesaxî jê çi peyda bin. Yanî ev e yanî îslam jî dijî vê tiştî ye ku tu êşa berdayê xelkekê xwe û nav xelkekê xwe de pîsatiyê çêkey. Vêca em daxwazê ji xelkê xwe dikin ku belê li cihekî wisa bête vekuştin ku belê paşmayêtan bêne xwevêtin bo cihê dîtir bo bo cihê dî bête vekuştin ne ku li dewrûbera ne ku li mala çimkî xêra wê Xwedayê Teala wextê tu xêrekê dikey Xwedayê Teala şindê meztir e ke em bêjin îla tu xwînê li ber derê mal berdey yanî tu her cihekî xwînê lê berdey Xwedayê Teala ecrê wê qîmeta wê xêra wê dete mirov e. Carê destpêkê merem ji ser jêkirina evî qurbanê hene ew e ku tu xêrekê bikey û tu di heman dem de mifayekê bigihînî hawelatiyan ewî qurbanê hene li ser xelkî belave bike. Eger durist e niyeta mirov ya xêrê pêtiviye mirov dîvçûnê we pêgîriyê wan rênma bike niyet ku hatî nedanan pişkinîn pêşwext bihête kirin bo wî giyanewerê dihête serjêkirin çunke dil ser xelkekê hête belavkirin êdî vê tu berpirsyariyetiyê jê rakey. Xwedê neketin êşek hebîtin wî giyanewerî ev êşe belave bibîte ve di nav vî xelkê hene de dê karesat şîna wê ku tu xêrekê bikey karesatekê dê peyda key. Zêdebarî wê yekê ku ku êşa taya xwînberbûnê niha nav belav bûye bi şêweyekî berçav ji ber hindê xelk madem inyeteka baş heye û inyeta xêrê heye pêdiviye pêgiriyê bi van rênmayên hebike bo saxlemiya gişt hewalan.